سلاڤن زانیاری لو تماشاوانên Peyv TV rêber hebûn bi were di bernameya Zanyar da bi navê xwe û yekîtiya giştî a nivîskar û rûjnemavanên Kurd li Sûrî û bi navê hevkarê xwe nivîskar Ebdulbaqî Huseynî em bi xêrhatina we dikin. Mîvanê xeleka me îşev helbestvan Mehmûd Badilî ye. Li gundê Hemêxatê yê girêdayî bajarê Dirbêsiyê li Rojavayê Kurdistanê di dîmehê didiyan 1973 da ji dayîk bûye. Xwendina xwe ya seretayî li gundê Şûrê temam kiriye. Dûvra ya navendî û duwa navendî li bajarê Tiltemirê. Dûvra di sala 1993 da derbasî Kolîja Perwerdeyê bûye. Lîsans û diplom a beşê derûnî li Zanîngeha Şamê wergirtiye. Di sala 2022 da li bajarê Hesekê bi cih dibe û li yek ji dibistanên wê dwarê rêberiya derûnî û perwerdeyî da karê wî dest pê dike. Di nava kar û xebatên wî wêjeyî da ew endamê Komîta Amadekirina Mihrecana Helbesta Kurdî bû ku salê carekê li da dikeve. Di sala 2011 da list şoreşa Sûriyê li rivdar ket û di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê wî û hin hevalên xwe yên nivîskar di sala 2012 da yekîtiya nivîskarên Kurd li bajarê Hesekê ava kirin. Digel vê yekê da di konferansa yekîtiyê da ji bo serokê yekîtiyê hatibû hilbijartin. Nivîsên wî botar, lêkolîn, helbest, çîrok di gelek kovar û malperên Kurdî da belav bûne. Wek hovara wê yê Dilname, Sûrmî, Dîwar, Bernamgeh. Di sala 2013 da ji Rojavayê Kurdistanê derdikeve û mafê penaberiyê li Almanya werdigre. Niha li bajarê Aachen a Almanî bicih bûye. Ji berhemên wî şêlûbêla bêdengiyê helbest 2004 qedexe hatiye çapkirin, nexşên yînîtiyê helbest ji weşanên Dar ez Zemen 2006, cemê êvarê helbest ji weşanên dezgeha Sema Kurd ya Çand û Huner li Îmarat el Arabiye Dubey 2008, wêneyên ji paxila avê helbest ji weşanên Ar Çile rêbendan 2020. Rê heyvanê her tiştî ye helbest ji weşanên Ar Çile rêbendan 2020. Sivdera Şewatê çîrokên Kurd ji weşanên Ar Çile rêbendan 2020. Şana Keskesurê helbestên Hayko PDF ji weşanên Yaneya Hayko ya Kurdî 2021. Li vir sar ji xwe dibarim helbest ji weşanên Jê Rezber 2022 Amed ji berhemên wergerandî jî herwiha cemê Mûrîkan helbest Majîda Darê ji zimanê Erebî ji bo Kurdî, romana Qehreman ya nivîskar Rêzan Îsa ji zimanê Erebî bo Kurdî ji weşanên ava 2021. Ew ewrê rawestiyayî roman Beyan Selman ji zimanê Erebî ji bo Kurdî wergerandina hevbeş bi bêrîvan Îsa ra Pirtok Şanû destnivîs Îmad Mustefa ji zimanê Erebî ji bo Kurdî. Bi xêr hatî bernameya me helbestvan Mehmûd Badilî. Gelek spas kak rêber xêra xwe dil te be. Gelek spas slavên bo hemî kesê gol me guhdar dikin temaşe dikin. Gelek spas. Ti savî mamista. Te kengî helbestê nas kir. Bandora cîgehê ser te û peywendiya nivîsandinê bi beşê xwendina te ji zanistê derûnî va girêdaye gelo? Bi rastî pirsek pir giring derbarê helbestê bi xwe kengî ev pirsa dibe got yek gelek caran ji xwe jî dike. Kengî ser helbestê vebûye kengî
ترشوين هلبس إيجو نزیکی گیانی وی بویێ ئەڤ یەک مرۆڤ هەر جارێش خۆت کرد لێ پتا هەری گرنگ باوەریان بدە دەنگت زەمدەنگە تەکێن بوو مگۆ دەنگت ولۆ دەردکرد ها باش ها باش پرسا هەری گرنگ جارنا مەرۆ خۆ دێکە گەلۆ تشتێگۆ ئە تشتێگۆ تێ نویساندن هەلبەستە یان نە هەلبەستە ئەڤژی پرسێک پر گرنگە بەێ دەربارەی نیفساننا هەلبەستێ دە بڕاستی گاوا ئەم هینا ولۆ di qunaxa xwendinê de bûn îja deng wilo baş bû yanî em hîna di qunaxa duwanavendî de bûn tiştek wilo bi rengekî ji rengan dinivîsan lê bi rastî min nizanîbû gelo ev tiştê got ez dinivîsînim helbest e yan ne helbest e ew bi xwe çi ye hêdî ta û bi rengekî yanî ta nivîsandin bi xwe jî min bi zimanê Kurdî dinivîsand lê ew bi tîpên Erebî bû yanî di wê dema min dinivîsand temenekî gelekî biçûk hîna ez bi ser elêfbaya Kurdî jî venebûm bêguman pirtûk ji xwe wê çaxê gelekî nav destê me tin nebûn û ew dibêjî nebêjî di ew qunaxa xwendinê milwek daxuyakirin jî li bajarê Tiltemir dixwend bêtir xortê wê derdorê ê got em hevalê hev bûn bi hevdûrê bêtir pirtûkên bi zimanê Erebî dixwendin yanî ew pirtûkê ê got bi zimanê Erebî yek karibe bi ser zimanê xwe ê dayîkê jî vebe ew jî di nav desta tin nebû lê carekê wisa di civatê de civatekê de xortekî ji hevala awa helbesteke a Yûsufê Berazî awaz kiribû û wilo distira ew bala min gelekî kişand te nas kir şawa ew helbest bi xwe û awazkirina wê bi xwe alîkî de migo yanî wilo gelo ev tiştê ez bi xwe dinivîsînim helbest e ya na hêdî lê bêgavin gelekî biçûk û hêdî heta em bi ser hinek pirtûkên ê bi zimanê Kurdî vebûn pirtûkê Seydayê Cegerxwîn berî her tiştî ew pirtûkekî me ez ket nav destê me dûrê ê Seydayê Tîrêj û danûsandin hinekî çêbû bi mamosteyan re heta em bi ser vebûn destpêkê jî me dinivîsand bi ew şêweyê ê klasîk ê ser movika ew şêweyê ê kêşesaz te nas kir çawa hêdî ez karim ji te re bêjim 6-7-9 sal di vî warî de me dinivîsand me digot ev gelo ev helbest e te nas kir çawa bêtir di wê bandora Seydayê Tîrêj de Seydayê Cegerxwîn de mamoste Salihê Heydo û bi vî rengî anî mamoste Yûsufê rehma Xwedê lê bi Yûsufê Berazî wilo bi vî rengî yanî yanî em di jîngehekê de ez bi rastî wilo ji te re hinekî di vî alî de şîrove bikim jîngeheke tengezar bû hejar bû di aliyê rewşenbîriyê de rast e hejmara xwendevanan wek hebû lê ew xwendevanê ê bi zimanê Kurdî ê got xwedî rewşenbîriya Kurdî gelekî pir kêm bû û li ser desta dihatin jimartin yanî te bixwesta te here bi yekî van ev kesê me ê mamoste ê got bi zimanê Kurdî dinivîsîn di wê demê de divê te qonaxekê tu biçe bajarê Hesekê yan Dirbêsiyê ji ber jiyana min bi xwe
لگند بو و لباجار تلتمر في آلی ده هنه کی گله کی زحمت بون هبو دوی آلی ده لی هدی ما خوگهاند يعني ما خوگهاند اشتر نابجم آلیه دنیجی آلیه خوندنیجی خوندنا زمان عربی جی خوندنا چه رومان چه چیروک چه هلبست او جی آلیکاریک باش مرکر گو ام بسر رنگ هلبست ببن او رنگ هلبستا نوجن آگو ایرو اسپید نویسینم براستی تبل هف يعني نتنه جه روشنبیریا کردی هاتیه لبلی روشنبیریا عربی جی باندوره کوی هیه شوات تجي دزاني ام تبدد في بواري در باسبون از لي قالوا ما بوي رنگي ما ام نيزيكي هلبسي دبن وتشتيقو ام دنويسين نرينا مده از بيجم تب 25 سال ولو نيفساندن وشاش حبت حشت برتوك هلبستي نویساندن قالوا اف تشتيقو ام دنويسينن نابي هلبستي شخوا لي بويه نابي هلبستي لي قالوا او هلبستي انا جبرگو يمروف نكار برياري بده بريار كي ده او كسي في شوي هان دخوينه خوندوان او رولا كوي مزند نرينا من دهي درباري في كده ياد دا رخنكرن و رخنكرنا هلبستا بخواد دالي كي د الجمع د وجا ميا كردي د نمازر رجاوي كردستاني برقلسه افجي يا دهيله جو د هر آلي د هلبسبان خبس بيرخوا يعني خبس بيرخوا جو هلبستا خوجي بخوينه هلبستا خوجي رخنبك هلبستا خو يعني او خو بقينه آسكي جو اف تشتي جو د هلبستي يا نه هلبست ام بيرنجي نزيك بون و از بهيبي مجواب هولدان جهه خو قرت بنطانها لي ام هنا بردوام بله مامسا جمرا قالا تفگرا ویجهی لحسکی بکه بطایبت دما تو ریوبری فستیوالا هلبستی بوی روشا آماده کرنا و آهنگا سالانه بدویا و خباته دوی چاخه دا چو بو؟ از خو پشتی سالا پشتی 2000 از الباجار حسكي رونشتم تكليم هبون هر يعني از الباجار شامي بوم لي بشي 2000 وقت بي از لور ونشتم ملور كاركر باجار حسكي باجاركي پر رنگ جي خلقي خوجي و باجاركي بچوك خوش ترانسكر شوالي روشنبيرية لي دباوريا من ما جيان ذكر او جي روشة كولو بدنجي تذهبوا لتبولوجي بجن بلند وك دلوفانيا خدي لي بسيداي تيريج بجنك بلند ده هلبسا كردية كلاسيك ما مصطفى صالح حيدو خدي 80 دريج بك حتى انها رحمة خدي لي محمودية الصبري جبلي فان مامۆستا ڕەحمە خودێ لێ بڕێوی و ژبلی ڤانجی نفشێ وەکو چاغامە ئەوژی هەژمارێک باش هەبوو برەنگێکی مە بە هەفتورە گروپەکە ولۆ ڕەوشەمبیری مەش خۆرد ناو خۆدە ئاوا کردبوو و مە هەر دەمەکێ هەر هەیبەکێ ولۆ مە شەڤێن جارنا شەڤێن هەلبەستی بوو شەڤێن وێژەیی مە لەدار دەخست بە هەفتورە نەرینا مدە
حسكرنك باش هبو دانستنك خوش دنا برامد هبو ما ولو بخوشي ما جهبدو فهم ذكر وما ذكاري بو تشتيقو مدى پیش آخوا هيدي ام بجه بكن درباري مهرجان هلبسا كردي ادبن بلكي بشتي 2006 ولو از تبلي كوميدا آمده كار بوم شخوا مهرجان جي سالي نوديده لدارت كبه وطان هاجي بردوامه اف مهرجان بخوا برنگكي گو همي هالبسوان دهاتن بخوندن وبتبايي هالبستي خوالي دخوندن يعني سالي جارك الدارت كت في رنگي بو لقابا پشتی 2006 2009 ما کۆمیتا ئامادەکار بخوا پشتی gelek civatan me çêkir me got vê em hinkî kar û barê ê mehrecanê ber pêş bin bi alîkî de got ji ber rastî hejmara helbesvana gelekî pir bû û gelek helbest hatin xwendin ne helbest bûn te nas kir çawa rabû li hember komîta amedekar a got amedekariya derxistina mehrecanê dike me komîteke nirxandina helbestê çêkir û li vir çi helbestên got dihatin berdestê me dida komîta nirxandinê komîta nirxandinê ew helbest dixwendin û hildibijartin kîja helbest wê bê xwendin di mehrecanê de bi vê rengî bêguman kêşej mer derdiketin jî di gelek jiya de di roja li derketinê de lê hinekî çi peyda bû bêtir di baweriya min de xweşikbûn peyda bû helbestên ê wilo bi asta xwe bilind hinekî peyda bûn di xwendinê de me dî û gavek gelekî baş e û sala li pê wê dîsa me vî rengî berdewam kir û wisa hat berdewamkirin anha em nizanim bi çi rengî tê birêvebirin hîna ev yekheyî yana lê gavek baş bû di vî alî de got çend kes wek komîta nirxandinê helbesta hilbijêrin û tenê ew helbest di nava mehrecanê de bê xwendin ev gavek di nêrîna min de gelekî baş bû û rolek baş lîst got çawa got ê nivîskar bi xwe êdî li ser baş xweşik li ser helbesta xwe raweste xwe pêr biwestîne û helbestek xweşik helbestek zengîn bi wateyan helbestek ew helbesta temam bêguman tune yê lê helbesteke xweşik bê xwendin di mehrecanê Belê mamoste. wilo derbas Te yekîtiya nivîskarên Kurd di sala 2012 da damezrandibû ji me re behsa wê demê bike ew yekîtî hîn berdewam e lê rawestiyayî ye tu rewşa tevgerên rewşenbîrî di Rojava û derve çawa dinirxînî ew rastî dem hinekî serderbas bûye ev yek ji ber gelek tiş hatin guhertin wek tu jî dizanî yanî wek xewnekê bû ji me nivîskara re bi tevahî got yekîtiya nivîskara hebe an got navê çi be sîwanek wilo nivîskarên xwe rewşenbîrên xwe teva bide hev wek xewnekê bû û ez dibêjim berê jî di heta di salê nodî berî belkî berî nodî jî gelek hewldanên wilo çêbûn lê mixabin nediçûn serî destpêka şoreşa Sûrî di 2011 tevgerek di vê alî de çêbû û bêtir di baweriya min de ev tevger ji bajarê Hesekê derket yanî em helbestvan û nivîskarên bajarê Hesekê em li hevdû civiyan û me biryar da got em ji bo vê yekê bixebitin lê
ما قالك هاوديتن وقالك جبين وقالك لدار خستن وآما خوناما شبو قويكيتيك قشتيبه يعني سر آستا روجاواي كردستاني بتوايبه وما لفرخو جيان قالك باجارا همي باجارين كردي كوباني تبقر حطا ديركي عمودي قامش لو وصا وقالك دانو سندن ديالي تشيبو ليم خابن هردم جمرك كلام دردكتن لبيش يكيتيك قشتي بيداوية مجبور بون خورتي ما نبسكاري ما ايه لباجاري حسكي بخوا بو ام كونفرانسي خوا لدارخن شخوا كونفرانس لمالا مي بخوا هات لدارخستن ودبي كونفرانسي دي ما يكيتيا نبسكاري كرد الباجاري حسكي لدارخست وك شاغ حتى ما داخوانيك جويدا مي داخست وما جو اب دبینه وەک شاغ تەنگی یەکیتیان نویسکارن ئاگشتی چێبوو ئەمیژی وەک شاغ تەبلی وێ ببن بخوا وما gelek çalakî jî bi navê yekîtiya nivîskaran bajarê Hesekê me li dar xist yek jê mehricanek gelekî berfireh û mezin li bajarê Hesekê bîranîna bîst û heşt saliya سەیدای جەگەرخوین me li dar xist li saleke wilo fire bû hal gelekî mezin bû û tevolo jî danûstandinê me qut nebûn bi bajarê wekî dinê re û her dem xewna me ew bû got yekîtiyeke giştî ava bibe piştî du sala ez bi xwe derketim 2013 ez ji Rojava derketim û ez li gor ez dizanim yekîtiya bajarê Hesekê teblî ew yekîtiyê din bûn bi rengekî ji renga teblî vanê dinê bûn û gelek nav derketin gelek yekîtî derketin mixabin ne ciyê kêfxweşiyê bû bi rastî ne tiştê got me ji bo wê dixebitî û ne armanca me bi xwe bû anha vê dawiyê berî çend roja me ragihandinek bihîs ji ev yekîtiyê me ê got niha li dar in got tev de dibin sîwanekê de daxuyaniyek belavkirin ev cihê kêfxweşiyê em bihêvîne got hemî ev yekîtiyê heye hene bi rengekî ji renga xwe bikin yek xwe bigîn hevdû û wek dezgeheke nivîskara rast û dirist ji bo rewşenbîriya Kurdî bixebitin ya Belê ez jî vê hêviyê dikim tu helbestvanî lêkolînerî her wiha çîrokvanî û romanivîsî û wergerî çima te xwast mîna bijîşkekî giştî malavaniyê di navbera cûreyên nivîsên wêjeyî bikî tevî ku hin kes dibêjin em di serdema taybetkariyê de ne rast e gotina te ez ne romanivîsim bêguman te nas kir çawa roman min nenivîsiye tecrubak me biçûk heye di alî nivîsandina çîrokê de pertûkek min jî heye û pertûkek dinê jî amadeyê hîn min çap nekiriye çîrokê Kurd in yanî ez karim ji ser bêjim kurta çîrok in ez bêtir bi xwe wek kes dibînim ez bi helbestê mijûl im û helbest ez wilo hest dibim got di giyanê min de wek endamekî herdem û hergav tev digere heger tiştê got me hewldanên got me kiribin ta niha bêtir di nêrîna min de di aliyê helbestê de yî û bêtir ez xwe di vî alî dibînim te nas kir çawa lê dibêjî nebêjî carna wek mişter got hin babetin hene bala mirov bi alî xwe ve dibe wek nivîsandina çîrokê ev jî alîk e
و نسبت ورگراندن او خو بابتك دي گرنگ يعني از كارم شتر بيجم از كتم بي آلي ده آلي ورگراندن بخوا وك او هست ایبر پرسیاریه ده آلیه زمانی کردی ده جبر خمامه آسرکه زمانی ما یه کردی گو اف زمان پیش بکوه و اف زمان بلا بوه برنگکی راست و درست و همی ملتي ما بزماني خوا بآخذن نتني آخافتن ووصا نفساندنجي وبخوينن يعني او قابا بآلي ورقراندني ده ادوين بلكي جبي آلي دهات قو از كاربم دبي آلي ده شخو تشتكي درباري زمان ده بكم ده آلي زنگينيا زمان ده آلي پیشخستنا زمان ده من رومان كهرمان مامۆستا ڕێزان عیسا وەرگەڕان بخوا بێگو ئەوژ بخوازە بێگومان حەزکردنا بابەتێ بخوا ڕۆمانێ مێکشان بیالیدە و دەمێک خوا باش دا وەرگەڕاندنا بێ ڕۆمانێ ئەس دبێژم بە زمانێکی خۆشێک و نازک و باش هاتیە لەگۆر کەسێ ئێگۆ ئەڤ ڕۆمان خوێندنە تەناس کرچاوە ئەو دوورە پەرتووکەک هەلبەستی هەلبەستبانامە ماژدەداری ئەوژی وێژ مخواست گووە ژێر وەرگەڕینم ژێر وەرگەڕان بێ داویە کارێکی هەڤبەش بە خوشکە بێریڤان عیسارە ڕۆمانویسا هێژە بەیان سەلمان وەرگەڕاندیە و ئانها نێزیک یعنی لەبەر چاپەیە دبێژم دەمێک نێزیک ئەوێژی وەرەوەشاندن وەرگەڕاندن دبێ لێ کارێ منی سەرەکە بێگومان نویساندنا هەلبەستەیە بیسازێ بەگەرم بەیەکێ و هەلبەست ئەو یا بێتر ئەس خوا نێزیکی vêyekê dibînim helbest li cemê ne yanî ew wek bûyîneke hergav û herdem di giyanê min de di hundirê min de dijî belê بله مامۆستا سەدەما دەرکەتنا te ji welêt gelo çû bû mîna hemî sedemên naskirîn e lê hinekî taybet e rastî ez çi şter bêjim yanî sedemên taybet jî hebûn girêdayî bi rewşa ewlekariyê ve girêdayî bi rewşa aborî ve girêdayî rewşa hêmeniyê ve û ji xwe yanî ez ji wan kesê êgo gelekî baweriya me bi guhertinê dihat û li darxistina ew şoreşa Sûriyê bi tevahî û a Rojavayê Kurdistanê wek xewnekê bû ji me re her gav ji ber xewna me bi tevahî guhertin bû her gav me digot divê got guhertinek li Sûriyê çê nabe got rejîmeke wilo dîktator û zordest tim li ser dilê vî milletî be em dixebitîn di aliyê çi di aliyê wêjeyî de çi di aliyê siyasî de got em bi rastî karibin guhertinekê bikin di van aliya de û vê zilm û zorê li ser xwe rakin ev xewna me bû xewna me baweriya me bi guhertinê xwe jî dihat lê mixabin di rewşên şer û cengê de rola divê got rola
کەسێ نویسکار ڕەوشەنبیر دوێ ڕۆلاوی خورتتر ببێ گومان و بێتر هەبوو ناخوا بجێ بکێ لێم خابن بەرەنگێکیش ڕەنگە ڕۆلاوان قەلس دەبێ و تێن پاشگوهکردن ji ber vê yekê gelek rewşên nexweş û nebaş ta di bajarê Hesekê xwe çêbûn bûn sedemên ku em dev ji welê diberdin û berê xwe bi biyaniyê bivekin. بله مامستا امینها هر هنکی هر نب عالی میبان خوا میبان باب محمود مدشوپینه بخیراتی مامستا باب ای هم ابراهیم یوسف هلبسوان وقت نکره هیجا اوج گلمه چالکوان جواکی فرشته دمرتاش هر وها روز نمابان اوجی الگلمه مدشوپینه نها هر وها جی مامستا عبدالباقی حسینی اوجی مدشوپینه بخیرات حمی امینها بدرن تصاب امینها بدرن پرسن خواه امینها بحثا روشا درکتنا برهم تب دست که بدرکتنا برهم آتیا بسرناوی شیلو بیلا بدنگیه تا به چه شوازی هلبسته تیدا نویسانده شخوا اف پرتوکا من اول شیلو بیلا بدنگیه او بخوا دشیوا تیده هنه یک جه دوک هەلبەستێ من دەستپێکێ ئەو شێوەیە کێشە ساز هاتی نویساندن بخوا سەر مۆبکانە دکاربێژە وەک مشتەر گوت بن باندۆرە هەلبەستێن سەیدای جەگەرخوین سەیدایەتی رێژ و سپێ بەرازی و ولۆ دبن بێ باندۆرێ داهاتە نویساندن و پشتی bi demekê me dev ji vê şêweyî bi tevayî berda û me berê xwe da helbesta nûjen û ev pirtûk xwe ji du beşa beşek jê wilo klasîk beşek jê nûjen e wisa hatî çapkirin yanî vî rengî شخوا نها کێشەساز یەک جار زوو نەما نویساندیە ji sala 2000 qet nema nivîsandiye bêtir helbesta nûjen ez pê mijûlin em dixwazin helbestekê ji te guhdar bikin çê dibe pirtûk tişkî taybet heye yan ez wilo tu azadî çê dibe gure destekî te yêdî gor e çavên te dibijin zeviyên genimê min û simbilên rewanê min ji tîna awirên te dişewibin xewnên min li baxên te pelin payîzîne tu jin tîrên dewlemendiya te di mêrga giyanê min de birîneke kûrim li ser eniya te li ber çavên te penaberekî berdîwarim û hişyarî liba te paçikekî biqirêje ba ji bêhna tiliyên te sotina xwe li bejîbûna siya min gur dike dareke stixwarim ji bayê zordariya te çirîskên keskahiya min di mija dilbijandina te de vedimirin li asîmanê rewanê te peyvên min ewrên giran in ji alafa xurebûna te diçikin li asoyên te tiliyên min pinpinîkin ji taya laşê te dişewitin li peravên êvarên te yî mest tevna pistê dijenim û bêdengiya min
دگوه جیانا تد قب دشتا سینگا من چیریا کرین آرزوین تیه چولا لاشی من گیریا لا پروشکین تیه لی دچاوین تد هبونا من زغوره تو دامارن خوا بخوینا سرگشتیا من گشتکی و گشیا من دگلین طاریا تدا درب دره فرشتين تنجهشتي جليبن تي ورميرة هنجبي سروش من بدلوب دوربينن بكنجرن هجاريا خبد كشكشم بآصوين بنشكياي بنجشيا آسيمان درسم وجيان جيل كوة دنيب بنجي تدا لغوري خون تا نخشيا جيهان دبيبم دمستيا وستاندنا خدا بجياين خورا دا خبم وجيا دمجيد راد بلك خوا دا خوازن خوا لبسارن هيفي راد خم وك سيويكي تو تالدان خوا بخويدانا من كديدكي وتشيا مرني لسر تشوغا خون مني بجوك دريسي لهمبر نجدوانيا تا دستي من لسر دلي منه تو روناهي دطاريا برشيبونا غوش تو خوينيد تبلاش دكي وكلها أزيتيا خوا بكل دومانا كدا من آفادكي قرى دستكي تا يدي قورة وهالباس كيلة سپاس دست خوش هجا دست خوش يعني ها جارنا تتبلي من نابي جارنا بينم دي فستيفالان دا هالبست ایک بنشوپی بهتر جه خود دکره دو خواندنه دا دما خلق برانبره تا رو دنه بهدار دکه جبر هلبستا بخشان بیون خواه گران نخاسم گر سیمبول تی دا گلک بن وینتی دا گلک بن تی دیوی امروف گو سه چار جاران گهدار بکه سه چار دا جار دنجیجی بخوینه تا وی گرانیا وی هلبسته هلگره و تیبک هرگیشتی تو زانی که ریور براستی خوندنا هلبست بخوا خوندنا بخواد يعني تشتكي تايبته نفساندنا هلبست تايبتيه وهند وخوندنا وي بخوجي تايبتيه وهند شخوا هر هلبسوانك جما او ده هما قابي ده خوندوانجي يعني چه ايه هلبستا خو چه هلبستا وكيدني تاني زمان گو د جواتا د یان د مهرجانا د بهتر هلبستا کبن شوپا کلاسیک او بهتر ته له گهداری کرن د باوریام د دبه گو او گوه خوینره ما بهتر بسر هلبستا کلاسیک و ویج بر گلکی له گهدار کریه و هلبسا كلاسيك كبنا شو جهه خو قرتيه د روشنبيريا كردي ده يعني تج ملاي سيداي ملاي جزيري دس بيبك و تا نفشي سيداي جگر خوين وبشتي جهه خو برنگ كي جرنگا قرتيه د جفاتا كردي ده هلبسا نوجم بخو نتنه لناف کردا لجیهانی بالتبعی مرو دکار بیج نه بشیوه خو بشیوازین خو برگه خو و نه او هلبستا اگو دجباتا دبی خوندن دنا رینا مده خوندنا هلبسته گو یک راج پرتوکی
و او ای خوینر بخوا وی پردوکی بخوینه وی گاوی دباوریا مده او خوینر ای زیرک او خوینر ای بیرور او ای کارب خو بگهینه نابروکا هلبستی او هلبسا گود خوینه و هلبس وەک مثال خوێندن بخوا تایبەتیاوی هەیە و هەلبەست ناوا هەمی جوورەیەن وێژەیە تایبەتیەک وێ بخوا هەیە بله پرسەکە ڕۆژنامەوان فرشتە هەیە دەبێژێ ئەم وەک هەلبەسوان دا ئاستا هەلبەستاندا چ قاسی کاری بوو ببە هەلبەسوان چ قاسی کاری بوو ببە با خودی باندۆر di şoreşê de di haman demê de ji bo ronîkirina hişmendî xebatên we hene di baweriya min de rola nivîskaran bi tevayî a rewşenbîran bi tevayî û ya helbesvana bi rengekî taybet di şoreşan de heye bandora wan heye bes belkî bi rengekî ji renga nexuya be yanî ew çawa gavayê helbesvan em bêjin helbestekê dinivîsî ew helbest dibe stran û gelek helbestên bî rengî derketine gobûne helbest wek ew helbestên ê yan stranên şoreşgerî ew bixwe ji alîkî de dwarê di kî ji alî de di aliyê geşbîniyê de di alî geşiyê de di alî germkirinê de di alî heta di aliyê bîrweriyê jî de rolek xwe dilîze lê herdem dengê di şoreşa de yan dengê ya di şerra de di cenga de dengê guleyan dengê herî bilind e gov ser her tiştî dikeve Belê Mamosta Mahmûd Hesan Berazî pirsekî awake wekem bêjin wekem bên nepirse bêtir daxuyaniye ez bawerim di helbestên klasîk da mûzîk heye ew dihêle ku mirov guhdar bike her çi qas ya nûjen jiya klasîk xweştir beşe ew rast dibêje helbesta a kevneşop bi ew rengê kêşesaz tê nivîsandin bi bend û rast e mûzîka wê xurt e lê di heman gavê de gava tu wer ser helbesta a nûjen jî ew jî mûzîk tê de heye lê ne ew mûzîka a kêşesazgirî bi ew rengê xuya lê ew jê dibêjin mûzîka a hundir ev hanê wek metodek ji metodên êgo nivîskar ya helbestvan bixwe xwe dispêre û pê dinivîsîne tu bêjî nebêje helbesta a nûjen jî mûzîkek a wê a hundir taybet bi wê heye heta mûzîk ne ji aliyê ritmê de ji aliyê ristina hevoka de di aliyê ziman bi xwe de di aliyê tîpa bi xwe de mirov kare van tişta bipelînin gavayek bi rengekî wilo xweşik li ser helbesta nûjen rûnê û wê binerxîne ji xwe lîskek divir heye li cem gelek helbestwanin peyda dibe got li ser vî alî li ser ziman bi xwe wek lîskekê dikin û mûzîkek carna wilo mûzîkek taybet di vî warî de derdixin holê de Belê nexşên dînîtiyê ew navnîşan
بهتر درونیه چما با ئاوایەکی قەدەخە هاتوو بوەشاندن گەلو هەردوو پرتوکێ من ئاول شێل و بێلا بێدەنگی و نەخشێن دینیتیە تزانێ ڕۆژا ڕۆژاوای کوردستانی و ڕۆژا سووریە بتەوایی چاپکردنا پرتوکان قەدەخە بوو ینی ئەو دەستور پێتن نەبوو گۆ ئەف پرتوک کوردی بێن چاپکردن بدزید هاتن چاپکردن نەخشێن دینیتیە بخۆ دار زەمان هات دار زەمان مامۆستا سیراج عوسمان وی ئەو چاپ کرد لێ وەک سەرنویساوی هەک تبینە نێزیکی تشکی دەرونی تێد هەیە ئەس بتەر ڕاستە ئەوێت ji ber dînîtî bixwe dî wek babet girêdayî derûnê ye ew em lê binerin ji aliyê ji alîkî de weke têkçûnekî a hiş têkçûna hiş bi girêdayî lê bi ew rengê xwe ê mecazî hatiye bikaranîn di aliyê wêjeyê de وەکی ئەسکارم شتەر بێژم bi rengekî simbolî weke serkêşî li ser gelek tişta hatiye bikaranîn û babeta herî sereke tê de ji xwe serkêşî ye û di heman gavê de hezkirineke wilo ji dil e û di heman gavê de azadî ye û diban babetê di vî alî de êgo em wek Kurd wek kesekî Kurd tim li xweyîtiya xwe digere li nasnameya xwe digere te nas kir çawa di vî alî digere ji xwe dibe xwendina me bi xwe perwerde û hînderûnî xwendiye ev jî dibe ji alîkî de bandorek xwe li nivîsê mirov dike bi rengekî ji renga yanî bi rengekî heswerî yan neheswerî dibêje nebêje derûnzanî bandora xwe li nivîsandinê bi tevahî dike Belê cemê êvarê ev jî helbest e ev dibû sê pirtûkên helbestî bi dû hevdû ba ma her pirtûkek bi rengekî hatibû nivîsandin ango bi wateyeke din guhartin di navbera wan de heye ji aliyê şêwaz zimanê derbirînê û naverokê ez karim ji te bêjim şêwe her carê hatiye guhartin şêweyê nivîsandinê her carê hatiye guhartin bi rengekî ji renga wekum ji te got pirtûka ewil şêl û bêla bêdengiyê ez hîna di wê gola a helbesta kevneşov de bûm û hêdî heta ez jê rizgar bûm û bi ser helbesta a nûjev vebûm ev nexşên dînîtiyê hat nexşên dînîtiyê bi reng wekum ji te got serkêşî bû ji alîkî de li ser jîngehê bixwe û li ser ew zulm û zor û stima a got bi ser me tê û di heman gavê de ez dikarim bêjim serkêşî bû li ser şêweyê nivîsandinê bixwe şêweyê nivîsandinan bixwe li vir çemê êvarê hat bi şêweyekî dîtir ji şêweyê nexşên dînîtiyê ji xwe pirtûk tev helbesteke lê weke kîtab hatiye yanî her yek dikare wê bixwîne wek ev helbestê ên Kurd hatiye nivîsandin yek dikare wê helbesta Kurd wek helbestek bi tenê bixwîne û yek dikare helbestê bi tevahî jî bixwîne yanî dikare bêje heta
يكبونك بابتي دناوا پرتوكي بخد بتوايد هي جمع عبارة دباوريا مده دباوريا مده دناوا هلبسا كردي ده گاوك لپیشه و درباره هولدان مجی ده بنسبارت me گاوک لپیشه درباره نفساندنا هلبسید ام بردست از کارم ولو چند جه بخوینم بله تشتنی از ولو حز دکم بله از حز دکم تشتێکی جێگۆدار بکەم ایوارا کوبه زو یان درنگ وی بهمچکاندنا من تبلی کاروان بهنا تببه ایوارا کوبه نما جیو خوا وندا دکم اوینا تا هلما جیه سره هر سبهن بری ایوارا کوبه جنگینیا بازنه تا پینوسا من شیار دکه پشتی هر فراوینه اندامن پیبین من به هاف دکون گوریا من تی دمینه هر ایوار د تناهی د پرگی تدبم تیر د دراموسم لی تو منابینی هر ایوار بری ایوارا کوبه تلین خواه بساویرن توزا لاشه تبه دخم دزانم ایوارا کوبه ده هست نگبه زو یان درنگ ده لسر تخت زایینا من پال دی وسا ببي رنگية او بخوا فرتوك تبدأ هلبستك ببي رنگي هاتية او وكي خب بخوام مامۆستا دەما تەولۆ جارنا هەلبەست دخواند ڤیدیۆ متە چوپاند من هەلبەستێ te guhdar dikir rastî helbestekî te helbestê te wisa taybetiyê nivîsê te û pênûsê te heye min çi xwast hindirê xwe da min got ez ê rojekê jê re bêjim ger ez wî bibînim bila ew vîdyoyên xwe zêdetir bike bila ser vê yekê bixebite ji ber hîro mixabin rêjeya nexwandevanan xwastin nexwandevanên pirtûkan ev bûye pirskekeke cîhanî ne tenê di rojhilatê da rêjeya xwandinê kêm dibe em jî wek nivîskar pêdivî ji me em ne tenê nivîs bikin ji rêya peywendiyê nav me û civakê da divê em jî li gor demê bixebitin yani îro social media derketî vîdyo derketine divê mirov vîdyoyên xwe zêde bike bixwîne wê pirê navbera xwe û kesên ku demê xwe bêtir social media dibihûrînin naçin ahengan naçin festîvalan naçin derirûdin nanin demê wan nîne ji ber û meraqê wan jî nîne helbet bêtir ser social media dimînin ez bawerim ji me tê xwastin taybet yên mîna te mîna min ku em bêtir çalakiyê xwe berçav bikin yani em bêjin biriye vîdyoyê be biriya deng bê û biriya em bêjin hebûna me yê gewderî be wê gelekî baştir be wê nameyên me bige û em ê karibin asta têgihiştina civakê jî bilindtir bikin em ê dîsa karibin van nifşên nû yê ciwan careke din bi aliyê xwandinê pirtûkan û hilgirtina pirtûkan bên راستی yani ev yek xwe cihê barkêşiyê got mirov ser bisekine lê carna wilo kekê rêber mirov divê ka ê nivîskar yanî helbestvaniya wilo geloyê xwe bi çend cîha bike nemaze em helbestvanên Kurd ya nivîskarên Kurd ya wilo em ji gelek tişta ji gelek tiştê xwe ji mafê xwe bêparin rast em tev ji bo xewnekê dikin armancek me heye got ev zimanê me wêjeya me tadawî belav bibe û geş bibe û li pêş bikeve û bigê asta cîhanî ev xewna me tevayî
لێ مرۆڤ جا ئەوژی مرۆڤژی نەتمی وەک چاوە ئەو هێز ئەو شیان لە با مرۆڤ هەیە گۆمەرەبان تشتا تەبی بکە یان بله جارنا ئەv ئالاف خوا جە مرۆڤ پەیدا نابن هەر وەک دەگۆ چەند نمونە داخستن ڤیدیۆ بیواریدە لەسەر مۆبایلێ مدادخستن نزانم تەجروباک باش بوو یا نەباش بوو لێ نەڕینا مدە وەک دەگۆ تە ئانی زمان ئەv ڕۆژ دەم سۆشیال میدیایی و دەبێ خۆشک بکار بێ ji bo got helbesta Kurdî û zimanê Kurdî bêtir bela bibe yani mirov karibe bêyekê bikar bîn û derfet û dem li cem ere hebe wê bi baweriya mide wê rolek xweşik bilîz بله بله بس باسی دکم ji hebûna hunermend rojîn gedo ew jî tevlî nerîna min dibet pêk ku dibe ku em çalak bin ser sosyal medya em zanibin bi çi rengî yanî çalak bin bi rengekî ku em bandorê li guhdervanan bikin tawan bihêvojin bixwînin vegerin pirtûkê vegerin tiştekî yanî tiştekî baş e û nirxekî yanî mirov dema nêzî mijarên helbestê dibe mijarên hunerê dibe bêtir ev paşmaya xwe ya şaristanî dide xuya kirin ji ber zanistên mirovî beşekî naye veqetandin ji zanistê belê rast mamosta em ê vegerin pirsin xwe wêneyên ji paxila avê piştira heyvana her tiştiye piştira berhemin piştî wê deberê xwe dabû cîhana çîrokê çima birasî ez hîn li Rojavayê Kurdistanê bûm yanî dikaribêje sê pirtûk li cem me amade bûn yan li ser wan dixebitîn yek jê di 2000 ev pirtûka çîrok bû yek jê amade bû ji çapkirinê re û her du pirtûkê din ê helbest rê heyvanê her tiştî ye û wêneyên ji paxila avê yan dikaribêje ev her sê ê got li ser dixebitîm û bi rengekî ji renga amade bûn ji bo çapkirinê lê ez derketim û ew derfet nemaçî bû ji çapkirinê re û heta tidî mirov tê em li Almanya rûniştin û heta me cê gir wext demek derbas bû ta got em bi ser weşanxaneyekê vebûn li Stenbolê û me her sê hema dikaribêje bi hevdûr çapkirin her sê pirtûk bi hevdûr çapkirin belê yek jê çîrok wek daxuya kirin di dijê helbestin her du jî ew jî naveroka wan yanî wêneyên ji paxila avê û rê heyvanê her tiştî ye bêjim ê xwendevan bixwîne ew ê gelek tiştê xweş û pêşketinek xweş derbarê helbesta Kurdî tê bibîne mamosta karê me helbest yanî helbestkarî Belê. bêtir got tiştekî dinêbe yani mamosta Mahmûd Hesan Berazî dibêje xweşiya helbestên kek badilî nêzîkî jiyanê ne û hinekî folklor têda heye ew gelek simayên jiyanê dixe nav helbestên xwe zanê rast e nerînek di cihê xwe de ye mirov bi rengekî ji renga ji xwe danûstindina me a yekser û a bi jiyanê re ye û ez bêjim ew ê helbestvan her dimîne ew lawê jîngeha xwe yani bi rengekî ji renga û jîngeha me her got çi qasî ew rewşên siyasî yan civakî yan aborî ne li gor dilê me bûn jî lê xwezaya me
gelekî xweş bû, merov dikarî bû gelek wêneyan ji wê xwezayê wergire. Civaka me a ku wan tê dijiyan çi li bajarê Hesekê çi li Cezîrê yan Rojavayê Kurdistanê bi tevahî û heta Sûriye serasta Sûriye bi tevahî civakeke rengereng merov dikare dîsa jî gelek wêneyan û gelek tiştan jê wergire. Li kêleka vana ji biçûkanî de wekum ew jî aliyê folklorî ji xwe guhdanek minî baş bi stranên kevn hene û bi metelokên Kurdî hene bi bana tev de bi rengekî ji renga bandorê li nivîsandina merov dikin heta li şêweyê merov dikin. Nerîna min de gava ê helbestvan dikaribe sembolan çi sembolên ê netewî be, çi sembolên civakî be, çi ê heta dînî jî be ji estûra bi xwe jî di helbesta xwe de bi kar bîne. Eveya bi xwe zengîniyekê dide helbestê û dide naveroka helbestê. Çi ji alî wateyê de be, çi di aliyê ziman de be, çi di alî avakirina wêneyên helbestî bi xwe de be. Ev bi tevahî merov dikare wilo bi helbestê re bidûbistîn yanî û vana tev de dibin zengînî di baweriya min de di alî nivîsandinê. Belê mamosta. Dikarî ji temaşevanan re behsa mijarên çîrokên xwe yên Kurd bikî di pirtûka Sivdera Şewatê. Egel çîrokek te Kurd hebe jî em hez dikin lê guhdar bikin. Ev pirtûk ji xwe di çîrokê sêwî ye Sivdera Şewatê ez karim bêjim di 2008 de amade bû ji bo çapkirinê ew bi xwe heşt çîrok nava vê pirtûkê de hene. Bêtir çîrok ew rewşa a civaka Kurdî, rewşa siyasî, rewşa aborî di nava xwe de dicivîne yanî ev babetên ê sereke û aliyê bêguman aliyê babetên wekî din ê çi civakî çi di nava xwe de dicivîne. Ji xwe çîrokek ji van çîroka ez ê bêguman ez ê nikaribim çîrok bi tevahî bixwînim. Çîrokek ji van çîroka bi navê Kurmê Emerîkî. Belê. Kurmê Emerîkî di baweriya min de ê anha vê çîrokê bixwîne rewşa Sûrî a niha tîne ber çavê merov. Yani ew kêferateke ew Kurmê Emerîkî navê çîrokê xwe Kurmê Emerîkî ye û çawa di demê çavekê ji çaxa de pemboyên ê Cezîrê kurm ketêne. Ketin nav de wan kurma ew wîzik dixwarin û pembo yani gelekî ziyan digihaşt cotkaran, digihaşt kesê ê di vî warî de dixebitîn. Ew kurm got merov bi xwe wan dîtine, merov li wan dinare bi gelek rengan e. Îja hineka digoya û ev kurm hinek belek bûn, hinek bîrengî bûn yani rengereng bûn. Îja min bi xwe min nav lê kir Kurmê Emerîkî. Te nas kir çawa. Lê çîrok çawa ye wekum ji te re got ev keyferata got îro li Sûriyê dibe got bûye cihê gelek got bûye cihê keyferatê gelek dewlet çi herêmî çi nav dewletî û tev de di bir de herêk ji bo berjewendiyê xwe dixebitin. Di heman gavê de Kurd jî wek kesayetiyekê di nava vê
بيد خبتن گوجه خو بگرن و ناسنامه خو بجی بکن اف چیروک جی دبی آلی ده بهتر دگره لی داویه ده از بچه درد کبم يعني ايه او كسايتي ايه تيد كسايتي السركاء چیروک دبیجه دبیجه بخون شکرمار دبیجه بخون تیرا خو بخون لی جبیر نکن گو ام جی برچینه لی ام برچی آزادیه ام برچی آزادیه و از دبینم برنگ کی جرنگا کردین ما به تبایی هر چهار پرچه کردستانی او بیروری اخوا یا سیاسی درباره دا نستندنه گو هرتنه دا آلیه گو مافی ملت کرد به دست بخینه بیروری سیاسی براستی گلک سال در باسمون و ام سیویه بیروریه که پاشکتی بون نها و گلک تکچونین ما دبی آلیده جبر او بیرواری ما سیاسی پاشکتی بو ایرو دنارین آمد دبی آلیده نکی پیش کردن چه بویه و او شیان و او کارین لبامه چه بویه دبی آلیده گو ام کاربن لگوری برجواندی خواه تبگرن و بخبتن بله مامسا هنرا هایکو گلو چیه و به همی زمانان الهفته تا چاوه هنره به کردی دید جه خود ناف جیهانا کردی دا هیا لگورتا هایکو ام درباسی شویه کی دیبون لبر ابخوا نفساندنا هلبسته هایکو شویه کی وی تایبت بخوا پیهیه هایکو بێگومان ناودارە و بێتر ڕەوشەنبیریە ژاپانێ ده ئەو ئێگۆ پێ ناودارن ژاپانی پێ ناودارن هایکۆ وەکو شێوە نیفساندناوێ بێگومان گەلێکی کورد تێ نیویساندن ئەو مالک بخوا حەڤدە کیتن يعني بينج كيت حاف بينج ولو وسيريز كن بيرنجي هاني تاني فساندن يعني او بخوا تقاربيجي كيشة سازية وي بيرنجية لجاباني لي اف شوية هلبستي قلك خلقي بتوائي بين فيساندية لي هر هلبسوانكي بشوي خوا نویساندی وقتی لگور تایبتین زمان بخوا يعني ام بيجن انجليزيا لغور تايبتين زمان انجليزي نویساندی امریکیا وسا المانا وسا فرنسیا لغور تايبتين زمان فرنسي نویساندی اب شوا بخوا دلنامه کرداده گلکی نه در باس بویه يعني فان صالي بيداويه بلكي كا 10 سال هبتنا نظانم قالك نهاب جمارك باش بيت هايكو دنفيسينن لهيناجي بيقومان شيخو نقرتيه يعني او وكو شيوا قالك كرد تاني بساندن قالك كرد وقالك نازك تاني بساندن و يعني او تدي هالبسوان جارنا ديسك ما ليسكا دكه هالبستا هايكو دي ديسك تني يعني تي هالبستي تي يكسر شاوا تدبينه شاوا تدبينه تشتا تدبينه تي وسا بنفسينه جبر بيكي وكو شيوا ها اف هالبستا هايكو خو هات كو ياكرن وك هالبستا بناهي نجو هديري يعني نجو از الفرون شتيمه من بويرك بهيست وبيجو از وي بويري ببينم اثر بنمسينه نولوي نا بيجو از بتشافي خو ببينم وز بتشافي خو
وان قوتنا بنخشينم تل قولك بنر تل وشخوا هلبستا هايكو بێگومان بابەتێ وێ ورزش خوازایە بگرێدایە وەرزێن ساڵێ بگرێدایە بابەتا وێ تا بمەرۆژی گرێدایە شێوەیەکی نوێ دناوا li cema Kurda hîn cihê xwe xweşik negirtiye lê li cem ez hinekî guh dayî vê alî jî wek şêweyekî ez hinekî pê mijûlim ji xwe tecrûba min berê hebû hinekî ew çemê êvarê helbesa Kurd nivîsandiye li ba min hinekî wilo min jê hez kir di vê alî de û pirtûkek min di vê alî de dibêjim nêzik ew ê em ê karbin wê jî çap bikin yani. بله مامۆستام حەز دکەن نەها هەلبەستێکیش دیوانە تەیە داوای گۆتار بکەن فەرموو. پرتوکام ئاداوی لەبەر سارش خۆ دەبارم ئەزێ هەما تشتێکی ولۆ بله تشتێکی بخوێنم لەبەر هەنێکی تیپێ پرتوکێ بچووکن بڕاستی دوێ گوزلکا وڵا سوجە تێ دەبێت گەرکی پیشتە تێ بلا گر بن چێتری کوتور بن گوزلکا خوێندنێ مرۆڤ پر کارێ خۆ بکێت دەوسا کەسێ بەرامبەرێ خۆیە کەسێ خوێندەوار بەلێ بەلێ سار ji gewriya xwe dibarim disûrikim liyanên xwe wekû li xwe bi xwe ve dadiliqim pûtekî ewr li asîmanekî rêsayî ji heşînê çavên te ji gewriya xwe dibarim bi ser gîhakê de ya ji tuxmê pirça te dipelînim bêhna vegivzandinên mêtiyê diguvêşim kevziya dilê xwe li mêr û çêreyên bayê nenasiyê tu di kewjandina helbesta min de bêhriyek şilpî tazî xwe berdidî qermîçekên hetavê ez dixewê de bi nava xelekên bêdawî de radipelikim pût û sînorên daçêkirî li pey xwe şil dihêlim li ser siya te bên vedidim bêrweriya kulîlkan ez mûn dikim yên got ji wan dûr ketiye cihê got ba lêran nabe ne baran tenê şêl û bêla bi pencereyên bilind ve daliqiyayî te bi xwe ve mijûl dike tenê dûmana tirimbêlan di rûyên xav de rû vedide tenê tirênên lezgîn yên evîndarên sermest li pey xwe dihêlin ez jî li pey te hewl didim awirine ji keskisorê li ser te vegirim min bilorîne li kêleka navika xwe her êvarên Xwedê li pey sîbera te baz didim her êvarên Xwedê gulan didim destê çaterêkan awirên rêyan şa dikim her êvarên Xwedê bêdengiya heyvê dijenim zîqezîqa tenahiya min li dêmê kursiya asîmên rû dide şev wisa ye
شەف وسایە تاکو تو گیانێ وێ دژەنینی کوشتارێک ستێر دچاوێن تەدە لە دار دکەوە شەف وسایە تاکو تو وێ دخەورا دکی بەربانگێک سۆر ji ber deryayê derre şev wisayê tu li hawîr dizîvirî bi hişyarkirina rokê re temenê te diqurmiçe stêr berbang rok dibin gîhak li ser kêla gora te tenê du nemire diaxivin. Bes e? بله مامۆستا ئەمێ بەحسا بابەتێ وەرگەڕاندنێ بکەن ji عەرەبی ji bo Kurdî giringiya vê yekê sebarete çi ye gelo çi îro dikare wergerandin pêk bîne ji bo dewlemendiya pirtûkxaneya Kurdî. Zanîka ku ana rastî gelek hewldan hene di aliyê wergerandinê de wek wekî manî migojî herêk ji alî xwe be û bi xwe ew werdigerîne. Lê ta ku em di vî aliyî de pirtûkxaneya Kurdî zengîn bikin di baweriya me de û em karibin tiştekî baş û xweşik ji bo rewşenbîriya Kurdî û zimanê Kurdî bikin em bi hewceyî dezgeheke rewşenbîrîne dezgeheke rewşenbîrî ji her aliyî de û di nava vê dezgehê de dezgeheke taybet bi wergerandina pirtûkan tenê hebe. Yani çawa gava dezgehek taybet bi wergerandina pirtûkan hebe ev kesanê ê got di vê dezgehê dixebitin wek grûp û herê karin li ciyê xwe jî bixebite ew ê karibin bi rengekî rihet û xweşik berhema godnav destê xwe de werdigerînin wê bi rengekî xweşik wergerînin ew ê karibin ji aliyê wekî dinê jî de çi yani her nivîskarek ji me rewşekî wî taybet heye ne wilo lê gava bi rengekî wilo em bêjin dezgeh hebe wê rihet hem ji alîkî di rihetiya xwe tê dibîne hem ji alîkî de wê bêtir jî bide yani dan jî ew ê cuda be yani ana ez wek kes ez bi pirtûkê wergerandina pirtûkê ca salekê mir dirêj dikim ama gava got bibe karê me û ez ev pirtûk hatî nav distêm bû kar di nava sê meha de mirov kare wê pirtûkê xilas ke û vê rengî gava dezgeh hebe û grûpê wergerandinê bê çêkirin li her herêmê di baweriya me de ew ê gavnê baş bên avêtin. Lê heta got em di vê rewşê de bin mixabin yanî û tu zanî wergerandin çi xwasî bandora wê heye li ser hişmendiya mirov çi xwasî wergerandin bandora wê heye li ser pêşketina ziman bixwe çixwe ew têkildarî herdem ez dibêjim têkildarî navbera ji bo got têkildarî navbera ziman çêbibe zimanê Kurdî û zimanê wekî dinê yanî çi erebî çi zimanê cîhanê bi tevahî her wisa zimanê Kurdî jî pê zengîn dibe û ji ferhenga wê ferhenga xwe fire dibe û xweşik dibe di baweriya min de wergerandin karekî pir giring e ji bo me Kurda û di vê rewşa got em tê didijîn yani di vê got paşguh nebe lê mixabin hîna ew bizav û kar tekanenin yani kar bêjim bi rengekî ferdî tekane tên kirin yani. Belê em gîhan dawiya vê hevpeyvînê spasiya germ ji bo tevlîbûna te mamosta her wiha em serkeftinê ji te re dixwazin. Tekriber ez jî kêfxweş bûm rastî divê got carekî dî bêtir em ser wilo ana bêtir wilo naskirin bû pirtûk û ta em karin ser naberoka tişta ca rawestin spasiya te dikim spasiya kesê got me guhdar kirin temaşe kirin guhdar dikirin silavê me silavên hezkirinê ji we tevar gelekî spas.
مستابی ما مستا تماشاوان هجا ام گیهان داویا و خلکه حتی خلکه کدن بمینن خیر و خوشی شب باش. شو باش.